Temaşevanên birêz niha jî yekser Doktor Fewzî Qedûr nûnerê Herêma Kurdistanê li Swîsreyê mêvanê min e. Doktor dema te baş be, spas ji bo amadebûna te. Em dixwazin tu bi hûrgilî ji me re behs bikî ka êrîş çawa hate rûdan, ew kesên ku êrîş kirine çi dirûşm û slogan bilind dikirin, çi dixwastin? Doktor eger tu dengî min dikî me dixwest tu bi hûrgilî bi tefsîl ji me re behs bikî ka ev êrîşa endam û alîgirên PKK li ser baregeha nûneratiya Herêma Kurdistanê li Swîsreyê çawa hate encamdan, hikûmeta Swîsreyê bi çi rêkarekê re bûye? Belê li Elo dengê min dê belê. Belê doktor dengê te tê kerem bike. Edê baş e. Wallahi cihê mixabinî ye dihûnî roja sêşemê 26 mehê ev ew ê cemaetê PKK teqrîben saetî 11 berî nîro hatin muhawele kirin hêrişê ême bikin hatin ketin nûneretiya hikûmetê Herêmî Kurdistan yani rastî wekû tiştekî hêriş kirin hatin li nav beregeyê hikûmeta Herêmê Kurdistan çûne tabiqê yekem pencere vekirdin ê li bû ew tiştî jî ala xwe ala wî PKK resmê Ocalan ew li pencerê ew dikin ki ê me em hatin nûneretiya Kurdistanê em xidanê biderê me. Yani îşkî sêre wekû çû wana li hemû li hemû em bên parêz Kurdistanê derin dikevin ku derê dixwazin destê xwe dînin ser dixwazin dagirker bikin û dibin em xidanê va cîne. Ew dixwazin wa tiştî li Ewropa jî wa bikin lê ew nikanin yani wa tiştî cibicî bikin. Çimkî lêra li dewletê de Ewropî taybetî Swîsra nîzameke demokratî heye, kontrol heye, mafê mirov heye. Ê vana weko weko em bên yani îrhabîne terorîstin hemû tiştî muhawele dikin bo çi dixwazin her propaganda hizbê xwe bikin propaganda yani hizbekî bixwe hizbekî Tirkiye te berjewendî Kurd û Kurdistan tê niye bi eksî tişt wa tiştiye wana dijî Kurd û Kurdistan çi tiştekî Kurdî û Kurdistan hebe wana muharebe dikin wana xizmetê dewletê iqlimî dikin dorberî Kurdistanê dixwazin yani bi rastî dibînin çavê xwe jî tehemul nakin çû Kurdistan serkeftin çêdibin çû Kurdistan bi rêve diçû çend tiştê me nav xwe jî Baş e. Baş e doktor, hikûmeta Swîsreyê bi çi rêkarekê rabû, çi icraat rabûn, ew kesên ku êrîş kirine çi ji wan kirin? Wallah hikûmetê Swîsra teqsîr nekir. Hikûmetê Swîsra bi taybetî hemû Ewropa, qanûna Ewropa û taybetî ya Swîsrayê dibên baş e. Me telefona polîs ke wallah sê deqe neman teqrîben dehe 15 doy bûn 20 enasirê polîs hatin yarmetî ême kirdin. Min re gotin li gel vana maxeve li li oda xwarine em kê li gel vana baxevin. Polîs hatin teqrîben 20 kes hebûn çûn tabiqê yekê nûnerêtiya me ê çûn li gel wana xwe bûn we dikin sebeb çi ye hûn hêrişî va malê dikin eva hêriş eva tişkî dîplomasî ye temsîlî Kurdistanê dike hûn bû ev dikin hûn tên dikevin nav ê ew naxwazin tê bigihînin naxwazin yani tiştî wergî qanûnê nîzamê li cemanan niye wana emrê xwe wergirtine ji ji mezinê xwe hatine birêve dibin çi tiştî pîs û xerab he teror dikin hemû tiştî dikin li bi ser nakevin polîs rabû ewna kilapçek kir destê wana ew ê wan jî kontrole kirin nüfusê wana jî hewiyê wana jî kontrole kirdin hemû encam xwe nifisandin û kopîk jî bû min dan min jî got bila ev navna li cem te bin bo mumkune lazim e we bî jî û got her tişkî çi ew bû rasin telefona me bikin got ev vana li cem me marûf in ev na terorîst in lê got bila eger we bikin baştir e bila çi tiştê xwe çalakwanê wan hene em bo hemû tiştî em dinefisînin got mustaqbelê vana nîne ev na em berê dinasin çi terorîst in rê wan. Belê. Ê got. Ti lazim bû em daîmî hazir in. Baş e. Doktor camê re teqdîr nekirin. Armanc, mebest û merema PKK'ê ji vê kiryarê çi bû? Walla wek hûn hemûan dizanin her propaganda bo hizbê xwe dikin, bo mesuliyet xwe, bo serokê xwe dikin. Her û xerabûna Kurdistanê û çi tiştî Kurd û Kurdistanî heye dixwazin têk bidin. Hev. Yanî min karim bes ew bi rastî we bêjim. Çimkî ev keseno ne nû ne her ji berê de tarîxê Kurdistan seke bû çend sal mixabin daîmî li taybetî li Kurdistanê dibînî çiqo meşakil çêdikin û li Ewropa jî dixwazin zêde zêde no bi rastî çêbikin. Lê ez bawer nakim li Ewropa bi ser kevin çimkî Ewropa vana dinasê û navê wan jî di lîstê terorîzmos de heye. Bawer nakim serkeftinê wan çêbibe û înşallah edalet ê bimeşe û înşallah Kurdistan jî kar û êşê xwe jî bi rêkê aşitî û demokratî û birayetî û pêkeve jiyan bi hemû mileta re ê bi ser keve jî em natirsin înşallah em ê bi ser kevin. Belê. Baş e Doktor hebûna kesên wek endam û alîgerên pkk yên ku bi van kiryaran radibin Çi metirsiyê li ser revenda kurdî li ser em bêjin celiyel kurdiyê li Ewropayê çêdike? Wellahî ew zanî bû çi ew naxwazin çimkî dibînî caliya kurdî kar dike karê xwe dikin. Yek êdî dê jî îro Kurdistana Iraqê tu dibînî bi giştî çi qonaxa qonaxa serkeftin çêdibin Ewropa yanî gelek sedikê Kurdistana Iraqê bi serkevê dewletên mezin dixwazin çimkî hemû siyaset îro berce her kes yanî menfaetê xwe siyasî se dikin. Îro Kurdistan jî wa tiştî radibê dixwazin bi serkevê ê wa tişta tehemul nakin. Tên Ewropa dixwazin wa tiştî yanî dizanin baş dizanin nikarin têk bidin xera bikin. Lê çi dikin? Dibe em ê zeîf bikin. Elmuhim yanî Rêkê me baş bi ser nekeve. Ewna we tasewur dikin. Lê wana taban ew tefkîrê wana dikin baş e. Lê tê nagînin. Dike çi bike? Baş e. Doktor pirseke min dawiyê pirseke giştî heye. Hebûna PKK'ê çi bandor li ser doza Kurdî li Rojavayê Kurdistanê li Kurdistanê bi giştî kiriye? Wala wek min gotî Hebûna PKK birê min na fikir bike. PKK bi xwe hizbekî Tirkî ye. Bila bila wekî hemû Kurdek bizanibe. Hizbekî Tirkî ye. Bila here li Kurdistana Tirkiyê. Li wir dest pê bike. Îşê xwe li çi ye li Kurdistana Iraqê, li Kurdistana Sûriyê, li Kurdistana Îranê. Waniye yanî baş e. Hotê bes bo xerabûnê bo me dike. Bila here Kurdistana Tirkiyê elhamdulillah Kurdistana Tirkiyê mestirîn yanî Kurd parçeyê Kurdistanê li nav hemû Kurdistanê. Bo li Kurdistana Tirkiyê dest pê nake karê xwe bi rêva nabe. Bes meqseda van ne Kurdistan e, ne Kurdayetî ye birê min. Meqseda van bi çi tiştî Kurd û Kurdayetî têk bidin ge Kurdistan çênebe, Kurda daimen çi meşakilî li dinya hûnê nav Kurda Kurda dijî hevdi yanî birêve hemû çi tiştî yanî xerab e dixwazî Kurd û Kurdistanê bike û xizmeta dewletê iqlîmî bike ew kesê dijî Kurdistanê erê welle. Belê, gelek spas ji bo Doktor Fewzî Qedûr, nûnerê Herêma Kurdistanê li Swîsreyê gelek spas ji bo beşdarbûna te.